تماشاوان دلال جرکدن دم باش دیسا ام به برنامه واشنطنه به هورانه کو قوماندن گرینگ لو واشنطن و امریکا جبر شروع بکن کابزانن جه هفته بوری حتی نها شو تشتن بویرن گرینگ چبونه لهندر امریکا کو گل امریکی جنز بدی شوپینه و هر وها شو قوماندن گرینگ چدبه کو به کردان را گردایه تماشاوان هجا رو دکاره بیشه که دوسته روژن واشنطن به سیاست نوخویی به هنگ هجیایه سدما به یکی اوه که پارتیه دموکرات هنگ روبریه کریزه که مزین بویه وکی برنامه بردیجه گوتی بکو نها روبریه بایدن و دموکراتن لکنگرسه آمده کاریه پاکته که نو دکن که اوجه دبیجن for the people act yani bernivisa kanuna jibo gel ve pakete de çabere dahat kırın ku tunakırına nevekheviya civaki nijadi cem rengi bir avay hene guhartın varına kırın o taybeti mafen kemaniyan mafen Amerikan Afriki varın parastın le senatöre eyaleta West Virginia Rojava John mentioned the beje az pişkriya ve pakete nakım çima gotinavi gringe jiber ko de civata senatöre ne tamaşavan dela penci ve keviyek set endamen vehne ve ki hunjizanın o penci ve keviyek vahiye tenebe denge jigra serok Kamala Harris او وکیوی دکاره ورش کاندن ل بداخلنیا میچین کو دبیشه از دنگ خو نادم جبر کو دوی له فکرنک ج علی هر دو پارتیان هبه حتی کو از دنگ خو بدم لو ماجی نه کریزک مزین هيا اگر وهابه دبه بنجیک برانبر چلونه دنگ و کسین کو دجبریا و پاکته بکن و سرکن حتی نه کومریک جی دنگ ندایه خواهی نشان نداره از دنگ بدم لما کماری عالیه که پنجی دنگ دبیجنا و دموکرات جی ام تم جراتیرین بیراوه چاوا دو تایبت دو سناتورن دموکرات سناتورن وست ویرجینیا و آریزونا جون میچین و کریستین سینما اف دو سناتور پرانی به عالیه بیردوزی عالیه نیرین نزدیک کمارینه کنسرواتیفین جبر به که جنها کریزه که مزین بسکره که مزین چه بویه پشتی هلبجارتنین لستان جورجیا کو دموکرات لحرمه که ایالته که سور کنسرواتیف دو سناتوری برگرتن و دموکرات هم جبهه نونران هم جبهه سناتوران هم جقاست سپی به آوایی که امبیشن کنترل دکن پشتی هنگه هنک رهبرین ایالتین که به دست کماریان دانه هنک گوهرتن چکرن ده پروسس دنگدایینه ده پروسس هجمارتنا دنگان ده د پروسس دنگدانا پیشدم ده گلک گوهرتن تنکری و دموکرات چی دبیجن سازین مافه مروان سازین مافه دنگدان سازی کمانی دبیجن او همی بنگاوین پیشگرتنا کمانیانه امریکین نسبی او همی بزانبون اف قانون تنه در باز کردن داکو امریکین افریقی امریکین قهوه‌رنگی yani gotunek bu hacı hele Amerikan kahverengi ne reşin ne spine ve kem dibijin rojlatan avin hatine yani cindin cihan hatine dibijin Amerikan kahverengi yani ev dibijin ev taybeti revebriyen ku dest komoryan da kanuna kha dijbartır dikin mühleta dengdana peşdem kemtir dikin bu gelek tişta tun dikin ki da ku reja beşter bu ne taybeti işi aliye kemaniyen binin khare جبر کو دما او اوایی که مزین دیچین سر صندوقان دنگ دموکراتا زده دبه و جورجیا یک جوان ایالتیه کو نه سیاست امریکی گوهرتیه اگر وکی چابرکری جورجیا دست کماریان دا بمایا هنگه دبو پنجی دو برانبر 48 دنگان her tişt deste kontrola civata jorin debû deste komariyan dima niha komarî dibêjin na em tenê hinek tişt ji ber pandemiya korona hinek tişt nezeral bû melez û bes kir niha em hinek qanûna derbas dikin ku ev proses bi rêkûpêkî were kirin evlehî were misoger kirin
yani Ali Abori hinek masrafın reveberiyen hoci kembin yani komari bu ahad bijin tundi reddikin ku ev taybeti hinek bername edin derbaskirin da ku peşiya dijberin xo peşiya kesen ku denge xo nadin wan bigirin ev kabul nakin le nerinek nav bejin demokrata da nav saziyen sivil de çebuye ku ev hemi bivi avayit denekirin da ku reje beştarbune caraktin reveberiyen komari binin xarek kem bikin hindiktir bikin da ku ev de hilbijatrin 2002 da yani salate disa hilbijatrin hiye o kontrola kongrese ve diyar be desti demokrata da bimine yan bikebe desti komari eğer ket desti komari ve çagaçı be 2 salin mayin in serok Biden dikebe tengahiye ki pır xrap dixwazim bînim bîrava çava serok Obama jî 2 salan davî de piraniya Cez Kongrese Partiya Demokratîk dest xeber dabû ama Obama nekarî bû tu biryar bide derbaskirinê. Na heman xeterî ji bo Biden jî heye. Loma jî Partiya Demokrat paketek hazır kiribû dibêjin For the People Act yani kanûna ji bo gel. Divê paketê de ku civata nûranan pejîran dibû li benda dengdana civata senatoran bû ku standarden netevî seranser Amerika standarden netevî de danîn. Peşiya bêjin dengdanê dahat vekirin ev pencere dengdanê rojen ve dahat dirêjkirin mafî dengdanê dahat parastin yani ji bo gel dahat hesan kirin bi aliyê postayê dengdan dahat hesan kirin yani dixwast standardekî netevî li seranser Amerika pêk bîne da ku em bêjin ew pengavên davî ji aliyê wan eyaletin hinek pêşiya wan weregirtin. Napir caran tiştekî cerî siyasetek heye Amerika dibêjin gerrymandering yani partiya desthilatdar ciyê em bêjin heremen deverin dengdanê li gor hilbijarên xwe cerakirin diyar dike. Çawa dibe ciyên ku tu em bêjin dengderên te piranîne tu wana dikî heremek da ku partiya rikeber nikaribe dengete bibe yan jî dengê wan zêde giringê çenekin di encama de çenekin ew dibêjin di siyaset Amerika dibêjin gerrymandering yani bi ji bo armanca xwe ji bo mebesta xwe guhartina sînorên her deverên hilbijartinî niha dibêjin yani ev pir armanc hebû hêvî hebe ku pêşiya wan tiştana bigire taybetî alîkariya kemaniya bike kemaniyan olî û nîjadî bike da ku bikarin dengê xwe bikarbînin le bi dengdana vekî me gotî me cin niha ketiye riskekî xeteriyekî mezin û partiya komarî dilgeş e lê demokrat dibêjin ew hinek kes navme de hene zirar digihînin me ew seroktiya Biden pûç dikin ji ber ku ji bo Biden gelek giring e ji bo Amerîka gelek giring e ku mafî dengdanê were parastin Amerîkên Afrikî bu dehan salan e paş hatine heştin divê ji wan derfet werin çêkirin kemaniyên olî etnîkî nîjadî ew piştewanî li wan werekirin niha yani ew wek pirsgirêkek mezin dimîne Biden jî divê rewşê de îro çû îro diçe Ewropa ku dest bi gera xwe bike lê yani mirov dikare bêje ku seredana xwe yeke de Biden bi moralekî em bêjin nebaş yan ji bi krîzeke mezin ji Washingtonê diçe ji ber ku eger hat ev kanûn derbas nebû û em bêjin hemî tiştên ku Biden ve pêşniyar bike hewceyê wekî zanin hewceyê şest dengin hinek di nav demokrata de û taybetî aliyê Biden bi xwe de jî hinek nêrîn hebû ku ev kanûn were guhartin şest deng were guhartin bibe piraniya basit yani pêncî nîvî senatoya pêncî zêde yek lê ema cin dibêje ez pirsgirêya vê yekê jî nakim yani îhtimalekî mezin heye ku hemî rojeva planên ku Biden reveberiya Biden bikin pûç bin yani Biden bi vê awahî niha diçe Ewropa sibe bi welatên G7 G7 welatên peşketiyên cîhanê aboriya wan xurt li İngiltere
dicibe Serok Biden çabere ku bi Serok Wezîrê Britanya, Kanada, Fransa, Almanya, İtalya û Japonya wan ra yek civînan li dar bixe pêk bîne û Biden wekî te bîrave jî em pir cara dibêjin Biden ji pir aliya ve ji serokêberê Donald Trump cuda ye û dixwaze ev cihêbûn xuya be eşkere be zeral be. Yek ji van xalan jî ew e ku Amerîka bi hevbendên xwe, bi hevalbendên xwe xurt e. Loma jî Biden dixwaze vê çûyîna xwe Ewropa bi kar bîne wek derfetek da ku ji yar û neyara re nîşan bide ku Amerîka giringî dide hevalbendên xwe. Amerîka wek beşek ji vê peywendiyê gerdûnî cîhanî ye û G7 jî G7 jî yek ji van qadên giring e ku Amerîka û hevbendên wê têde cî digirin û bi vê awayî Biden dixwaze hinek bi wan welatan re biaxife. Bêguman ew me got yani Great Seven heft dewletên hêzdarin navê wan yani aboriya wan xurt li cîhanê gelek xurtin. Rêveberiya Biden jî ji mejve Çîn kiriye mijara xwe yekê. Çîn û taybetî Çîn û piştî jî Rusya ew her du dewletana kiriye mijarên serekî û Çîn îro jî hinek biryarek fermander imza kir Serok Biden dijî Çînê. Yani Çîn û Rusya taybetî jî Çîn wek mijara serekî tê dîtin bi wan dewletana helbestekî hevbeş dijî Çînê helbestekî aborî siyasî leşkerî mirov nedûre ku biaxife. Dûrê jî Serok Biden diçe Brükselê ji bo hilcivîna NATO heye di çardeyê mehê de li vir jê dîsa bi hinek rêberan re biaxife dibin siya vê hilcivînê de hinek rêberan re biaxife. Yek ji wan jî Erdogan e serokê Tirkiye di bernameyê de me bi firehî biaxivin. Li dûre jî di 16 mehê Biden Serok Biden diçe Swîsra bajarê Cenevre li vê derê bi serokê Rusya Putin re diaxife. Opozisyona Amerîkî rexne li Biden dike ku çima bi Putin re rûdine vê hêpêvînê pêk dîne ji ber ku ew bi vê helbesta xwe Putin xelat dike. Kiryarên çewt yên Rusyayê xelat dike. Opozisyon bi vê awî rexne dike. Li rêveberiya Biden dibêje ew ne xelatkirin e. Em tevî ku helbestekî xurt nîşan didin ji Putin re rêberên wekî wî re kiryarên Rusya re li em her derfetên hêyî bi kartîrin da ku hemî pirsgirêkên hêyî bi rêkên diplomasiyê çareser bikin. Loma jî mirov dikare bêje di vê civînê de jî hinek xalên girîng yên wek revandina rojnameyana Belarusî danîna firoka em bêjin Ryanair bi dara zorê derxistina wî daxuyanîn wî ku gelek kes bawer dike bi encamê işkencê de û her wek kiryarên Rusya li Ukrayna yani xalên wiha de were rojevê. Dîsa cîgira Serok Biden Kamala Harris jî gera xwe qedand çû bû welatên wek em bêjin Meksiko, Guatemala. Armanca Harris ev bû ku pirsgirêka koçberiya neqanûnî hinek çareser bike li wan welatana ku hemwelatiyên wan ber bi Amerîka wetên bi rêveberên wan dewletan re biaxife ka hinek rêkên çareseriyê bibîne ku rewşa wan dewletana baştir bike. Amerîka alîkar be, aliyê aborî, aliyê din alîkar be da ku aboriya wan dewletana xurt be hemwelatiyên wan ber bi sînorê Amerîka ve neyn. Armanc ev bû hingê jî Kamala Harris gotibû ku ez bang dikim carek din dubare dikim ku neyên ber sînorê Amerîka hûn ê nekaribin derbasê Amerîka bin em rê nedin. Komarî dibêjin şuna ku tu diçî wan dewletana tu çima naçî ser sînorê Meksiko kriz li wir e. Tiştekî tu dikî ne ciyê mantiqê ye rexne dikin. Demokratên em bêjin aliyê çep yê partiyê dibêjin tu çawa ji mirovan re dibêjî ber bi Amerîka bineyîn penaberî, penaxwazî mafek e.
و نه به دست مرو نه به جاره مرو که مرو جیه خوا بهله وره yani هر دو علی دجاخنه دکن هر چی دبیجه ام دخوازن به هفکاری به وان دولتان را چاریک ببینن و از demek نزدیک de her مثال سینورژی که نکو از پیشکوه دکم yani پیش جاب دکم ل از دخوازم وەک ڕێوەبری ئەم دەخوازن ئەو پرسکرێک نەتەن پرسکرێکی ئەمریکایە پرسکرێک ji ber ku ji welatên din çêbûne divê ew jî têda hebin em ji rêka digerin ka em çawa bikin ku wekî me gotî bila herîkîna hatina bi hezara kes ber bi sînora Amerîkî rawistînin. Mirov dikare bêje seredana Biden û Harris jî ev her du jî seredana xwe yekê derve Amerîka dikin. Harris temam kir û serok Biden jî îro dest pê dike. Aliyê din ve Tony Blinken Vezîra Derve Amerîka ku piştî ku dest bi kar kiriye bi awayekî gelek aktif siyaseta derve dimeşîne heta niha çûye Afganistan, Costa Rica, Danimarka, Mısır, İzlanda, İrlanda, İsrail, em bêjin Ürdün, Kore Başûr, Japonya, Svisra, Ukrayna, İngiltere û Belçika yani demekî kin de çûye gelek welatan ji ber ku me dest pêke de got îro ji me dîsa got yani ev rêveberî gelek giringî dide dîplomasiyê karên hevbeş bi welatên din re Wezîr Blinken jî dîplomasiyekî aktif dimeşîne dixwaze Amerîka vegere rola xwe berê pêşengtiyê cîhana rojava ji ber vê yekê jî bi wî awayî gerê xwe bidomîne do Wezîr Blinken derket pêş senatoran Komiteya Peywendiyên Derveya Civata Senatoran ew vexandibû ku hinek pirsa li wî bike divê rûniştina taybet de taybetî mijara Tirkiye hatibû pêş serokê vê komiteyê Bob Menendez senatorek demokrat e wek rexnegerek Tirkiye te zanîn wî hinek pirs kiribû ku ka çawa kiryarên Tirkiye rêveberî çawa dibîne çima rêveberî bi terexwe kiryarên pêşîgir nîşan nade ku hem li Sûriye hem li rojhilata Deryayê Spî Mediterranean em bêjin li êrişkariyê li Azerbaycanê li Qarabaxê em bêjin wan heramina çima rêveberî terexwe pêşîgir nabe dijî Tirkiye Wezîr Blinken jî dibêje rast e ez hevbîrê gotinên we me pir caran Tirkiye wek hevbendekî NATOyê reftaran nake danûstandiran nake wekî tê bîrave temaşevan delal di krîza di kêşeya Belarusê de Tirkiye nehêştibû ku bersîvdanekî hevbeş ji aliyê NATO ve derkeve ew jî li wê de gelek hatibû rexnekirin divê civînê de jî ew hat rojevê ku kiryarên Tirkiye ne li gor ruhê hevbendiyê ne li gor endamtiyên NATOyê divê rêveberî jî helbest xwe nîşan bide. Blinken jî beramber van gotina dibêje rast e ez jî hevbîrim û dibînim ku pir tiştên ku Tirkiye ne wek hevbendek ne wek müttefîqek NATOyê em jî karê xwe didomînin û di civîna Erdogan û Biden da jî serok Biden hinek xala bîne pêş da ku em bêjin mijarên girîng binirxîne û kiryarên neyeniyên Tirkiye bîne rojevê yani bi wî awayî mirov dikare bêje aliyê Tirkiye pirsgirêka Tirkiye bi Kurdan re bi Yunanistanê re bi Qibrisê re bi Ermenistanê re bi Libyayê re hemî hat rojevê û Biden Blinken jî nîşan dide ku ew agaderin û ew jî nerazî ne û dibêje serok Biden wana bîne rojeva civîna xwe bi Erdogan re. Dîsal Medya Amerîkî girtina HDP doza duyê yê girtina HDP jî digire temaşevan xweş dibî. Rêveberiya Biden di cara yekê de ku doz hatibû vekirin daxuyaniyek bela kiribû derxistibû ku girtina partiyan girtina HDP û girtina partiyên siyasî rexne kiribû. Yani Medya Amerîkî ji nêzik ve dişopîne îro jî çend nivîs derketine hem vê girtinê dikin doza girtinê dikin nûçe û hem jî li bang li Biden dikin ku
mijara HDP bine rojava daxistina xedexekirina HDP girtina parlamenterên û rêveberên HDP û serî de jî hevserîke berê HDP Selahattin Demirtaş ku Washingtonê baş de nasîn ê wana bike rojev û bêguman yani herkes dengê xwe derdixe dixwaze em bêjin lobiya Ermeniya, lobiya Yunaniyan dixwaze daxuyaniya xwe bela dikin, peyamê xwe bela dikin ku Biden di vê civînê de mijarên wan bîne pêş lê hetenha ji HDP daxuyaniyek wiha derneketî tene de nivîsa El Monitor de daxuyaniyek biçûk ji Aliyê Hişer Soy derketiye ku dibêje çawa di vê demê de ku pêwendiyên hikûmeta Tirkiye bi mafya re xuya dibe Sedat Peker videoyên YouTube'e diweşîne hikûmet şuna ku wan tiştana pêdaçûnê li ser wan tiştana bike doza dijî me vedike ji temamen bilgerek siyasî ye lê mirov dikare bêje ku yani HDP wek partiya sisyan li Tirkiye li bir tê şopandin lê reaksiyon bertek yan jî nêrîna HDP zede nayê zanîn ku ew çi difikirin. Temaşevanên hêja mijar me dawî jî me destpêkê de got civîna Erdogan ku piştî sê mehan ve Serokê Amerîka Biden bibîne. Pir pispor dibêjin ku Biden piştî sê mehan bi telefonê Erdogan re axivî ew jî agadarkirina wî bi nasîna jenosîd tevkujiya Ermeniya bû. Tê bîrave Obama dema bû serok Serodana Tirkiye kiribû wek modelek cîhana İslamî ew welat bi nav kiribû. Trump têkiliyekî taybet hebû bi Erdogan re li Biden piştî sê mehan telefon ji Erdogan re vekiribû ku ew jî ji bo agadarkirina wî ser biryara roja paştir ku Amerika jenosîda ser Ermeniyan ji aliyê Tirkiye Osmaniyê ve qabûl dike. û niha yani medya Amerîkî saziyên ramyeriyên think tankên Amerîkî dibêjin ve Serok Biden gotinê xwe berê hilbijartinê bicî bîne û Erdogan ji kiryarên wî berpirs bibîne. Îro Foreign Policy nivîsarek berfireh amade kiriye. Eric Edelman balyozê Amerîkê berê li Tirkiye û Merve Tahiroğlu ew jî pisporeke Tirkiye ji Pomet rexistineke saziyek bi navê Pomet wan her du nivîsek hevbeş nivîsiye yani dibêjin Biden dibêje siyaseta Amerîkaya derve li ser pêşvebirina demokrasî û mafê mirovan e ew jî derfete ku rewşa demokrasî û mafê mirovan li Tirkiye eşkere ye divê ji Erdogan re nîşan bide ku Amerîka wan nirxana giring dibîne ji ber vê yekê jî divê zexta xwe li ser Erdogan û rêveberiya wê zêde bike hin xal rez dikin ew her du kes dibêjin çend karmendên konsulxane û balyozxanê Amerîkî li Tirkiye girtîne divê ew werin serbestkirin doza dijî HDP tê bibêrxistin ku çawa HDP partiya sisyan her mezin li Tirkiye Partiya Kurdan temsil dike û Kurd jî herî kem 20 ji sedê nüfusa Tirkiye pêktînin û tene ev partiyê ku basa doza Kurdî dike 2015 da piştî ku HDP serketinekê mezin derbijatme de dest xistibû û piraniya davî li piraniya AKP li parlamentoya anî bû çawa ev partî bûye armanca tundî û êrişkariya Erdogan û partiya wî nivîs wisa dibêje di Foreign Policy de yani dibêje dibin bahaneya şerê dijî terorê de parlamenterên HDP hatine girtin bi dehan bajarwanên ku bi rêkên demokratîk hatibûn hilbijartin ji karê xwe hatin qewtandin hatin durxistin dibêje dibe ew mijarekê girîng be di civîna Biden ya Erdogan de giwaştin û fişarên ser civaka sivîl ku Tirkiye'de geçti astekî pir bilind dibe ew Biden bîne pêş Erdogan û nivîs dibêje ku Erdogan rûbiriyê rewşekî pir xerab e aniha ji ber ku aboriya Tirkiye gelek xerab e peywendiyên hikûmeta wî bi em bêjin rexistinên neqanûnî ku niha Megawadîn bas kiribû Hişar Rûsê bas kiribû û rêjeya piştgiriya ji bo Erdogan di nav gel de ketiye astekî pir nizim em bêjin divê
Biden agadar be ku revşeke pir baş e ji bo qabulkirina hin tişta ji Erdogan û rêveberiya wî eger bi rastî Biden dibêje demokrasî û mafê mirova giring e ew derfeteke mezin e ji ber ku niha dem e yani ne Erdogan e berê ku pir biheze aliyê aborî aliyê siyasî aliyê din bîje Tirkiye niha diketiye krizeke aborî û krizeke siyasî Loma jî dibe bi bîr tîne ku çawa Erdogan Biden yani dibêje reberên otokrat wek Putin wek jî serokê Çînê û Erdogan çawa Biden tim dibêje nermbûn sispûna Trump rê li ber wan vekir ez ê nehêlim dibêje dibe ew deme yani ka nîşan bide ew dikare helbestekî xurt ji Biden dikare ew siyaseta Erdogan bi awayekî erênî bide guhartinê yani dibêje ji ber ku yani Erdogan nêzîk 20 sala dibêje li ser desthilatê taybetê dema Trump de peywendiyekî gelek taybet ji xwe re dîtibû yani ew bixwe herkes zane ew êdî çênabe û siyaseta ku Biden dibêje êdî giringiya me Çîn û Rusyayê ew jî rola Tirkiye kêmtir dike di siyaseta Amerîkê de ne wekî berê lêhûrbûn fokus li rojhilata navî ne ew jî dibe yek ji van sedemane ku rola Tirkiye jî di siyaseta de giring dibe û Biden bixwe jî nîşan daye ku Tirkiye wek berê wek rêveberiyên berê ne gelek giring e û Tirkiye dibin Erdogan da jî dijî ruhê hevbendiyê hevalbendiyê berjibendiyên hevbeş dijî em bêjin qenciyê hevbeş tev nagere ji ber wê yekê jî bangên wiha heye dîsa Bloomberg jî ku rojnameyekê malperekî nêzîkî sermaye Amerîkî ye Bloomberg de jî nivîsek heman awayî derdkeve ku yani dibêjin dibe Biden yani hinek tişta bike tabii ku li aliyê Amerîka zêde tiştekî taybet nayê dîtin li aliyê Tirkiye ve ew seradan wekî bi hêviyekî mezin de pêşbazî kirin wekî ku pir tişt werin guhartin pir caran em dibêjin temaşevan de di navber Amerîka û Sûriyede gelek mijarên cudaberiyên giring hene wek peyvendiya Amerîka bi Kurdên Sûriyê re bi HSD re YPG re yani Kurdên Rojava giştî kirîna S-400 ji Rusya em bêjin Halkbank doza Halkbank hebûna Fethullah Gülen li Amerîka ew xalên wa hene ku heta niha çareserî ji wan re peyda nebûne ji ber ku yani helbest Amerîka qanûnên Amerîkî eşkere ne loma jî li Washingtonê kes em bêjin bendewarî nake ku di peywendiyên du alî de guhartinên pir mezin çêbin ger Tirkiye hinek tişta siyaseta xwe neguherîne çi ye S-400 çareyek jê re bibîne belku bifroşe welatekê din belku li welatekê din bicîbîne belku nexebitîne aktif neke yani tiştên wiha taybetî ji S-400 da mirov dikare bibîne ku heta ku çareserek wiha nebe yani peywendî zehmetek ku baştir bin lê bi giştî ew çaradan jî tê dîtin ku bang li Biden tê kirin ku ka te hinek gotin dikirin hinek soz dabûn ew niha nîşandana wan gotina ew cibîne dibe tu pêş çabaxa bihêlî ku rewşa civaka sivîl rewşa kemaniyan rewşa azadiya ragihandin rewşa kurdaçiyê dibe tu nîşan bidî bêguman di programa hefteyê me de em ê bi firehî navereka danûstandina wan jî gotûbêj bikin heta çarşeme were ez ji ber rojekê xweş û bedev dixwazim hêvîdarim her rojava wek îro bi xweşî geşî be ser navê hevkarên deng Amerîka ji ber dibêjim bi xatirê be dem baş